Hûn bi xêr hatin berî. Destpêkê xêrhatina we dikîn. Xwedê we bistînê, we bi zehmet kêşa hûn hatine ba ma. Şêx Mirad ma, Şêxê Şêx û Begra ma, min cêwrê Pîrê Ewra ma. Hûn gelekî bi xêr û selamet hatin. Xwedê berî fermanê, berî fermanê mesela em mij qedîm de min cêwrî. Bes berî vê fermana DAIŞ tu malî me li vê dirê nebûn. Sibê min hatîn ba mal xilmeta xwe dikir heta êvarî û êvarî em çûne mal malika ma ya vî gundê me zêrwa bû ji berê de min zêrwana. Mala ma ya zêrwa bû peskê me zêrwa bû min sibê min da êvarê min da gerhana mal û sibê min hatîn me xwe xilmeta axudanê xwe jî dikir. Vêca piştî vê fermana DAIŞ DAIŞ hat Û em bi der û dinyayê keftîn û min got fêdika me noş beriyê nemaye. Ev avanî ew ma çêkiribûn beriya binya ava bû va serî ma çêkiribû ma cê peskê xwe da lê hay wî alî ma çêkiribû. Min got fêdika ma ji beriyê nema. Niha min çû ma emareteke din beriyê kirî ma sibe fermaneke din. Min got mamê vê dirê bîn û wela ma cihkê xwe xweş kiribû. Û vêca min vê dilê me vê dilê got dara Xwedê kir û maşella wî diqedihê weke min êka Xwedê diqedihê peskê xwe xweyî dikî neka çandine û me dîsa çandina xwe dikir û min zilaha xwe me digêra û ê Xwedê Xwedê min zêrwa jî dîsa pez bû çandin bû dexil bû min zilaha bû derase bû tereter bû erdkê di xelkê me cot kirin tu milkî me nîne bes erdê ciwamêra me radkirin di payê bû nîvi bû. Derasoka me hebû, tere tera me hebû, hemdullah peskê me hebû. Ê pa Xwedê heyata berî fermanê heyateke xweş bû û xisûsen ehdê Sedam Husên. Welaw rehmiş kîs Xwedê ne û zilamekî îzlam e jî Xwedê rehmekê lê ke. Qayidekî spor bû, neheqî li malê me nedî. Çima me nedî? Ê ne hizb û bendana de bû û xwe siyasî nekiribû, li hizb û bendana negerihabû. Li havîrî Iraqê, li cemî Iraqê tu gerihabayî. Ne yekî digot kî de, ne yekî digot kî ve Sedam Husên na got vê hay Êzidî ya, vê hay File ya, vê hay ya yê Kurd a, yê Ereb a, ev tişt di balê nebû. Şe'bê Iraqê û gibel. Bawer bike jî eskerî bû min vê rihê ve bawer bike sayiqê eskerî bû. Vêca eskerî û li Iraqê de û rih û sayiq yanî heke xelkê zil dîtin min sayiqê eskerî ecêb diman. Min çoyne Bezrayê min hatin Amara, li Bexdayê, li Mûsil, li van niqaba. Çentokê xwe mal bi serê xwe kir terempêl li kêm bûn min hêviya terempêla diman. Li wan niqaba de min nivisînekî nagot dê ji dîna hûn li vir çi dikan. Gotin û galgal nebû wed'ekî wed'ekî gelekî gelekî xweşî min ser ser min sterîhî bû. Piştî hukmê Sedam xel bêxof bû, xel zalim bû, alem bû hevalê hizb û bendana. Hinek bûne hevalê hevala, hinek bûne hevalê Mesûd, hinek bûne hevalê Celal, hinek bi Sinar re bûn, hinek bi Şîa re bûn, xwedê hinek bi Fileha re bûn. Xwedê ketek dîn û mezhebî li dinyê nîne ke hinekiş miletê me nebûyne heval. Wed'ê me xerab. Ev hizb û bendana wed'e xerab. Heke niha em ez ê bêjim em êzidî. Ke niha em êzidî çiwa hima besê çiwa şingalê ke niha em hemi destek bana. Û em hemi peyvek bana û galgalek bana û zilamekî xwe qebûl kirbana. Zilamekî wan peyivî ba cêl hemi çikava. Van dewleta hemî wê dehma me kiriba. Wê hemayeke dewlî ji me re çêkiriba. Ne nahêle alem tehdîd me ke. Ê dehmê ji kê re kin? Çar zilamê hevala re ne, ê dehmê şar çara re kin ne. Çar jê wane Mesûd re ne, dewlet nayên dehma wan nakin. Wê ha hinek bi Celal re ne, ne dîsa hinek bi Şîa re ne, hinek bi Sina re ne. Yanî micalekî tê nabênin em ne em ne destekî ne em ne rayekî û çar malî ne. Em çar mal her malekê ji me derekê de xar e. Kê misadê ji me re êk misadê ji me re nake. Heke em bûbana destek em hemû yek bana. Û Xwedê û Tawisî Melek bi axa û axelerên me û rehîsên me xweş kiriba bûbana yek. Û zilamekî xwe qebûl kiribana weke rehîsê dewlet. Û peyva wan û galgala wan ê ba rabûn û rûniştina wan e pêk re ba. Alemê bi tirî ji me re dikir. Weke Barzanî û Barzaniyê ji me re kiriba, weke heval û hevalayê kiriba, weke dewletê deşnebî bûn wanê kiriba, merkeziyê ji me re kiriba. Ê micalek nîne ji me re bikin, ê ji kê re kin. Her yekî ji me bi derekê re xar. Ella tifaq bibe hel nîne. Ella tifaqek çêbibe û. Û destûrekî wanî paqij çê bibê helek nîne heyeke na pezekî bê şivan bê. Kerek pez tu berdî vî qeratî bê şivan gurê hemiçka kujin. Hemê teriqê. Heke şivan bê xweyî bê pez naçê. Am bûne em bûne pezikî bê xweyî em bê em bê şivanî. Û wele hîvî daxwaziyên me hene. Ji ê şixul pê çê dibê wê kariban ber halê zirya raban. Heke qels bê û heke kotek bê û em hêviyê ji Xwedê dikîn peyva hemiçka yêk bê û galgala hemiçka yêk bê û xwe bikene yê xwe bikene destekî. Wextê me fêdê xwe kirim kanî fêdê hevalê xwe jî bikîn. Hêk ez nikarime fêdê xwe bikim ez nikarim fêdê hevalê xwe bikim. Heke fêdê xwe kirvan karî fêdê hevalê xwe jî kin. Hevalê roja a fermanê ma va hatin mala wan û godara ava pîrê me û kalê me û Hinek qoçqelanê xwe kirin û ji qibla serê xistin ser çiyê, nan jê re birin, av jê re birin, misade ji me re kirin. Heke nam hemû destek vana sibe mêtaj û vana van zilama karî misadeka wan hevala jî kir. Ê niha nikarin misadê jê re kin. Ê bi çi kin? Herkî hevalê hinek ye. Hek hemû yek vana karîn karîn misadê kin. Em çûn deraha em em nêv Kurdistana şemal de çûn aqlîm Kurdistan. Xwedê şabê Kurdistanê bisitirînê. Got bîra te av jê vexwar, got kirine te kevra berdî tê de. Min niha dîsa ji te re got, min got min tiştê xwe min li mal de hêla û zarokê xwe zarok êd birakê xwe min hemû birin û şervanê vir man. Got derkewtima minteqa şemalî, em xweyî kirî nan dana ma. Wela ne hikûmetê. Va ne şilêla hikûmeta iqlîm, bes şe'bê Kurdistan. Xwedê wan û godara bisitirînê. Kêşa me texsîr nekirin betanî dana ma û xwarin dana ma û salam xweyî kirîn bi qedre marîfet. Yanî kêrtê ez bêjim ella hemû pîsin ne. Kêşa me texsîr nekirin. Wan wir kêşa me texsîr nekir. Ê vê derê mayîn hevala kêşê texsîr nekir. Kirine em qisûriyekî şer do ciha bêjin. Û hetî însanê dehmeke vî miletî kir û guhê xwe vî miletî kir. Ke ji kî mezhebî bê, ji kî qewmî bê, ji kî dînî bê, ev dilekî sax û dilekî paqij misadayê zêde kir tawisî melek duayê lê bike û bisitirî. Xwedê roja fermanê em mena min gote ta malika me ya zêrwa bû. Malika me ev xwişka te ya zêrwa bû bi zarwa ve. Û em ê di tirê zarokê dih min min cime bû. Wextê ferman çêbû em jî hatîn gihanê Zêrwa. Me dît devrê Zêrwa nabê em hemû hilgeran em hatîne vê derê. Xirakê xwe, zadê xwe, tişkê xwe, qedir halê xwe em wesilîn em hatîne vê derê. Û bû ferman û alem li me ve ewa û ja xelkê ke cime weke cime yekê. Pa ne cime ye ferman e. Zad nîne, xwarin nîne, malik li vir nebû, em jî revîne. Wele berî fermanê derasê nik dexlî me ji vê derê ba zêrwa bû me çinî. Min gote zarwa min got vî genimî neynine beriyê neynine min cime. Vî genimî zêrwa dîn hema dîna kertên birevîn. Girtê me heya min kî min vî dexilkî bieyîşîn, vî dexilkî zêrwa da negerînin. Xwedê me dexli zêrwa danî, pa vece bû ferman û vece bi şerif sermada hilxurriha. Xelkê ekterî xelkê qiblet. Û belengaza xelk çoyîna, el pê xwasên, cilkê wan min dirihana, el tîna, ed birçîna. Û xelkê cemiyet qiblet bi ser me de da xwe riha vê derê. Bawer bike ji Xwedê tiştê elmê min gihê tê. Xelkê me qiblet wê şemalê min vî gelî de gihayne yek zêdeyî 10,000 bişerî. Xwedê bitir bû. Min gote rahmetê Şêx Xidir pa min got vêce zad nîne, ar nîne û ev bi şer himê. Sêleka me ya gazê bû pa ev koçk na ava bû li vê derê nane li pa hatin bi sêlê. Sêleka bi tinê û 10,000 bi şer wê çi bêjê yê got. Sêleka gazê bi tinê ya. Beroşkên ma ê serpêzin e ne coq û cimeyan e beroşkên kiçik in ne beroşên xizanên mezin ê xwarinê ne. Li sê beroşkina koçer û zîvit ser xwarinê dikin serê gir da din li ber li bin da. Saet pêncê sibê rabûn. Savar û birinc çêdikirin, beroşik birinc û yek savar. Pa beroşkê kiçikin ne mezin in. Û bi şerî zava. Koçerê got got Xwedê got ka ma çêr kir got av it kev savara ma. Hî qenc av nekewtî got xelkê mir dayna alê. Û got vêce hatin wan ji xwe re bir. Hacê ser kaxetikî kiribû, ser nêv elagikî kiribû, pa sehen û wişkî derê. Ez xwe re vala kirin, wextê vala kiribûn wan dîsa berojkê xwe cî didan. Min gote Şêx Xidir, min got Xwedê devir nabê ev zarokê dê zîde hemû wê ji nêza mirin. Min got hinek genim li zêr wa dayne çi min naçe vî genimî naynûm lê nawezînî nik ev dibiyet avê weke nîvi genim kirin û ava zava. Û nîvi av kirin çar tûmkî qirşka kom kirinin nêv kirin germ bû. Ew genimin nimhêv zaroket xwen heke danû çêbûn û av hebê û gojî hene. Hemdela pezî zav. Carê heta Xwedê fereceke xêrê vedike belkî ji nêza nemirin ku wela rikoviya min nizanî te dexle zêrwa daniye gore bişîne bere bînin. Xwedê min navê zarwa da terempêla şon genimî zêrwa anî. Û vêce Xwedê genim ma xelkê weziandib elaga min ne wêra goniya zemê tê. Te goniya bû xwe nagirt. Miletê me bêxofe nade yê ku dê. Ke tişkib dest yekî kew nade hevalê xwe. Xwedê her kî elaga genim min dayê têş kiçkê wan re. Wele Tawisî melek rêberî kir. Hev roja min vê derê man ev wan danûka. Û hemdela goşt hebû û maşallah ava zah bû. Bîrka Tawisê av ev nîvi av bû, bîra Leylê ev nîvi av bû. Xeta şî ser bîrê bû, tankê de avê me tayne sahê de me sekinandin bi şêv. Wextê xelk rid bû me di tankî de avê jî tijit kirin bi şêv û me tayne sahê de ji xelkê re sekinandin. Ela Tawisî melek rêberî kir heta feraca xêrê vebû rê vebû û vêca alem bila bû hinek te dî çûn li Sûrî man û hinek derbasî Îqlîm Kurdistan bû. Ela Tawisî melek rêberî kir û şervanê me li vê derê man û berxwe dan. Tê rê vebû em hemû sehabîn em çoyîn. Pêşe zilamê me man rehmetê Şêx Xidir û sê çar zilam man li vê derê. Di sê zarok jê min man û birayê me ma. Birhîmê Xweda Qaso ma, Şemoy Edlan kêt balê ma. Bû pêşe zilam ma. Piştî sibûekî dinya têlefûne ne weke berê bû. Têlefûn bûn, têlefûnê dê ku dikirin ku Şêx Xidir maye û pesê xwe bernedane û Şêx Xidir biraziyê xwe birayê xwe ve dûr mane. Hatin, serê xwe wêde bibe. Xweyî pes hatin, peskê xwe dîsa vegeran, peskê xwe dîtin, peskê xwe xweyî kirin. Û rê xweş bû, rê vebû, vê cih hinek hatin berxwedanê û hinek ji hizb û bendana re hatin û hinek hatin xiratkê xwe biban û û maşallah ev der tije zilam bû. Vêca bi zah bûn, barga ma se zilam di se zilam li vir ma. Û vêca rê qut. Rê qut bû û vêca min wadekî zav nebû. Arê wan xelas bû rehmetê Şêx Xidir û Şahbaz û û Hesen û Cemal û Nayfê Heso û Hiska her çar çona vî her şeş çona vî gundê me şorka çona êr. Wela te pêl bar ar kirin go me deh gonî ar ma bar kirin. Go me xwê bar kir go xwê û ar xelas bû û ron bû. Mesela savar bû tiştê xwarinê ew terempêl bar kirin şorka. Go me îlacê bi Şêx Xidir nekir go me şarê re hatin. Wextê çoyîn çola bayar çûbûn. Wextê hatîne şarê re hilgerihan. Hatine bavî mecrûê Mam Hiso mifriqê me guhbel. Û guhdarê Sah Ebû terempêla wan de fecirî. Rehmetê Şêx Xidir û Şaba serdo kuştin. Wela her çarê di hemdella filetî. Wijdana Xwedê ma xesareke di neda. Di sê cara daş hate van kêla wan û bû şer û wela tawisî melek bêraqa wan şkênan. Eybe zila medhê xwe ka û medhê yekî ke ne bi medh bû û ne bi reşaşkê me DAIŞ şikest. Ne van reşaşkê xefîf mihafede dibirin. Eskerê sa xera kirin. Di babû min deraş xelkê dibirin. Ne reşaşkê me DAIŞ şikest. Tawisî melekê me DAIŞ şikêne. Çar zilamî vê derê reşaşkê Kelaşînkofê mila xwe ne DAIŞ şikêne. Ne bi Xwedê tawisî melekê me DAIŞ şikêne. Gote rabe zibte re ne gote biniva. Gote rabe zibte re ê berxwedan kir û xîret kêşa Xwedê mezin tehba wî tune nebe. Wela tawisî melek rêberî kir. Hela DAIŞ bes tê de hat. Ew dariket rê de hûn dibêjin wextê hûn tên hûn dariket rê de ya. Hata miqabilî darê. Kî vê derê bû êk li vir nebû. Rehmetê Şêx Xidir û Birhîmê Mam Xwedê de her dost kib tenê vir bûn. Ew tarma maya binî bi xurfa binî va tiji pîr û pal. Himêt kor bûn, êt kulek bûn, pîrê ji berbarê xwe keftî bûn. Û DAIŞ'ê gêlê de hat. Û Eşwayê bi doşkê ser vî gelî re berdan. Tawisî Melê rêberîkirêkî Şahwanî ji xana Şahwaniya Bazday ser bîra Leylê bû. Maliya wî jî vê re bû. Got wextê wan berda got bi Xwedê ez tirsam got ma min jî rabû fîşek da ber reşaşa xwe got min jî derê wê bere jor kir û girr û got hersî telqê xwe min berd û bast. Ew maliya xwe hatine bestê re vir hatine ber Şerfedîn got rêya xwe pîr jî neyê xistin. Ba gune bazil da. Û DAIŞ ji wir veger em nizanî Tawisî Melek ew siriyê reşaşa çawa kirin ji wan. Û DAIŞ ji wê derê veger ha çû Xwedê xêr di zilama vê derê bi gêlê de nebû. Ê başa ka hatbana gêlê de kirî wan pîr û para hemî ji vir ber. Hê Tawisî Melek nehêla bere neewce êk melhê xwe bike. Min ez bêjim ber neewce êk melhê xwe ke. Min gota Heyderê Şeşo Min got xwe nev reşaşkê ma te ev qub setînî quba şervecin şair a çêtê dêrê de. Xweyê doşkê doşke avît roja a fermanê xweyê qadîfê qadîfe avît. Xweyê vî kesiyê vî kesiyê avît hemû çola de avîtî bûn. Min got Siûd û îqbaleke ma ve nebû behtineke Xwedê hajê ma nebû wî wextî. Loma silhê xwe tavît. Min got wextê hêl ma bahtinê hat û Siûd û Îqbalê me vegeran min got yekî reşaşkeka xefîf sî telqî ser reşaşê xarî min der'ît bir. Ê mena wî wî bî kesî avîte xwe yê reşaşê. Xwe yê reşaşê doşka avît. Nov reşaşkê xarî min der'ît be. Ê tawisî mele rêberî kir bahtin hat bû. Ne bi ma bû. Ne mêraniya ma bû. Tavişî melekê ma rêberî kir. Ber yek me haş xwe neda. Xwedê na bira û biraziyê min û zarokê min li vê derê man. Ne bi xwe man. Ne bi wan ev der sitirî. Tavişî melek sitira. Lê bi xwedê min hatîn bes mevriqê mevriqê hirdan çend teherîr bû. Li meha 12 meşîn, meha heşta min revîn. Li meha 12 min mewer Ev rê vebû. Rasen zaro hatin ma reşo ferdo malê xwe ve hate vê dirê. Heska ferdo malê xwe ve hate zêrwa. Vêce Mahmûdiya maşallah em gelek bûn û rêya me li vir nebû û cemî naherirandî bû min cemî. Rêya me nebû li vir û zêrwa rêya me nebû. Ez mam heta dîsa meha heşt hinek jê zarokê bira û biraziyê min ba min man û zarokê min jî hinek jê ba min li wir man. Em li ba têlê bûn, li ba muxtarê ba têlê bûn, Xwedê duayê wî godara bike, gelek zilamekî muhterem bû û gelek marîfet ji min re dikire bi heqiya Xwedê. Xwedê wî godara bisitirînê. Wela piştî meha heşt li 2015 rê vebû hinek me birine cemiyê û em ê li tirêm hatîne vê derê min vê derê tabit bûn û tû de neçû. Şoxlekî din nîne wela ji dana Xwedê tî benî zîvan darka wan a bidem û û bi xêra navê Xwedê û pîrê ewla te mêvanekî haziyê dixwe tawbarekî haziyê dixwe û elhamdulillah ji Xwedarî hêjîra. Ê pa bi Xwedê hinek hêjîrên hinek tehmikên hinarên pa vêca weke gotî bûstanên rez e. Çi kalê li daran e û xêra navê Xwedê û pîrê ewra hecê hat lê destûr daye. Aha maşallah tê nêzî dîna û tê ne ber pîrê ewra, pîrê ewra sirata wisî melekey mezin e. Vê gune neyki çik e, î derb adir e, î miraz xwest e, miraza xelkê dike, xelkê derb dide. Kitik rojîneke xelk neyê û xwe navî jinê tê û dibîhatî nizbirin kujên û tên gora çêdikin û dibîhat kujên û. Û maşallah wed'eke wiha bê wed'î xweş e bes nahêlin wed'ê ma xweş bê. Alem ji ma ve nabê, alem nahêlê ciga va ma gor hemdella te dît çepûlkeke serê me de nahêlê. Ciwamêra go go xweske bi xêrker e û na bi xêrxwer e. Xweska Xwedê ev wî bê heçî însanê xêrek û xilmetik Ez ji Xwedanê xwe re bê xwe re kir. Ev dinya dibêje dinya çêbû şêra re ava bû ji xêra re xwe ji milke ji mêra re. Yekî Xwedê parek na dayê ke xêreke xwe kir jê re qenca. Î dikêşa rê ol û rizm û olê xwe mêrekî qenc bê. Û kêrî xwe hat û ola xwe hefidand û bi êzîdîtiya xwe li ser erda ma, ew jê re li hewilê axretê jê re qenc e. Bes ev ê haje tiştekî neyî û mal heyî ne xêra bikan û ne terafê bi dînê xwe bikan. Ew ewil pûç in ew dinya ji wan re pûç e. Warekî biharê nizanin kê deqîqê dimirin. Her himê mînê. Xwezka Xwedê wî bê xêr kir, xilmet kir, xîret kir, mirwet kir. Ev ev tiştek ev milke ji mêra re. Kenayekî xwe yî marîfet bê 100 salî ditirê wê behsê kenê bejin Allah filan zilam xwe zilam bû î marîfet bû. Heke xêrker bê bejin Allah xêrker bû. Heke mêrikî qenc bê wê bejin Allah mêrikî qenc bû. Heke xîret bê bejin te Xwedê pa xîreta qencet bal. Ev ev ji mêran mînê, ev ji bişerin mînê. Û miqabilî wê tişt cohtin. Tişt cohtin erde û ezmanetî bêhnî. Nêre û mêya, şêve û roja. Tişt hemû cohtin e. Miqabilî wê pîsî jî mînê. Zilamekî pîs bê, bê mehşer bê, î çevir bê, î nexwe zilam bê. Ev sedê sala xelkê dîm lê ku din neqilînê wê bên filan la nexwe zilam û gelo kî wê bejin pêşê filan malê bû. Ew jî dibê te mil jê re, ew pîsî jî dibê mil jê re dimînê. Çawa qencî ji mêra re dimînê û marîfet ji mêra re dibê milk û dimînê, ew pîsî jî şinika re dimînê jê re dibê te milkê ser wê pîsiya xwe dimînê. Û xwezka Xwedê wî bê ji xudanên xwe re xilmetê kir û ayvê Xwedê em pê mirtahîn. Em xilmeta vê qubê dikîn û xilmeta a xudanê xwe dikîn, a Tawisî Melekê dikîn, ayvê Xwedê em gelek pê mirtahîn. Û dilê me pey xweş e û dûr û nêzîk hawara me awez revî me çoma wî welatî. Çoma Iqlîm Kurdistan hecî cê me banî pîrê ewra dikir min got ya pîrê ewra tu rêberiyekê bike le rêberî kir ciwamêr. Te fêm kir? Ew jî zilama re yan her êkî bi dostê xwe ve diçe. Heke na dostikî zilama kefte tengaviyê dinyayî. Qeder halê xwe zilamê wî dostî ve çe. Ke malê zilama qeda zilamê mêlit berde de. Heke taba zilama qeda zilamê berde teebê. Kêrdê bella ke hineke bi dostê xwe ve çêne wê şopê têne kuştin. Têne kuştin jî pê şopa hevalê xwe. Ê belê dostê xwe dê bê, dostê Tawisî Melek bê, Tawisî Melek jî pê ve tê. Wala min ne got yekî qerarkirî lazim e bê kuştin pa. Yekî serê xwe bide lazim e bê kuştin. Yê qerarkiriye bê kuştin. Yekî wasiya wê yê kuştine wê gihê xêrê çê bihuşta Xwedê çê cenete ferdos. Jê reş dinê jî xweştir e. Û jê reş mirina wekû dî jî rehetir e û xweştir e. Ê mina go Adem go cemî el xelaîq. Ev qewl dibêje, ev berî kewna dinê bû li wextê Adem û zarokê wî bû. Got Adem got cemî'et xelayîq la ticebrûnet qewmiyatên melayîk. Got qewmê meleka wê yê te ser erda û hela hela pê van hûn tehdê lê nekin. Got çawa ne? Got la yekulûn kullel team la yelbisûnel ezreq. Got ne cilê şîn li xwe dikin. Û ne ji teama hemî dixwin. Vêca pa ev ev deng kêrtek bigihê geleka. Carê lê binêre, şixulê binêre, milet binêre. Heta êkî bi cilê spî ya, 10 jê bi cilê şînin e. Ev tixeyratê min kevtê ya. Heta ê xarî teamê helal be, teamê xweş dibe, dehî xarî tiştê heram diben. Qewmek û miletek û mezhebek nîne ke miherrimê wî neben, tiştê lê miherrim neben. Te fêm kir? Na miletê me tiştê lê miherrim beriyê helalî xarî benê. Ew lê miherre xarî wîye ê heram ben lê heram a. Vej qewlê dibêje reng hemil qudretî ne. Rengê Xwedê hemû çêbûn, Xwedê reng hemû çêkirine. Kulîngê şîn jî hene. Kulîngê biharê wece kulîngê şîn jî hene. Mena rehma Xwedê û keskê hene. Dibêje reng hemû qudretî ne. Muxliq û nebat pê dixemilîne. Dibêje bi şer û nebat pê xemiliye. Rast e kulîngê şîn jî ne û bi şer jî li ber xwe dike. Nebat û muxlaqat pê dixemilîne. Got bo to ku girîva neke ne rengê şîn e kêriyê zidya nayê. Ev du ca qewlîn me heram dike. Ev ji du qewlaya her qewlikî jê sebeqî jê şîn heram dike. Miletê me şînî herame xarî şîn e. Reş hizn e. Reş hizn e. Ji van renga hezar û ê renga ji hezar û ê rengê xarî her du rengan e. Ya ê reş e ya ê şîn e. Carna dibêjin cilê spî ne cilê spî neman. Yay reşe yay şîne. Îslametî çê heca xwe bera dîna mihteramiş îslametiyê re jî û ji pêxemberê wan re jî pêxemberê wan qirareke ser daye. Îslametî çê heca xwe ne toka min dewir kêrtê û ne toka pîşir dirêj kêrtê. Wê cêwil xwe werden wê çine heca xwe. Cawê elle cawê spî jî bê. Çima Pêxemberê wan qirarek jê re daye. Hît pê wê qirarê ne nexeyîra ne hûn dibênim neçone hecê bes em televizyona re dibênîn. Wê cawê spî xwe werden û derbasî heca xwe bin. Nebxêr û nebselamete miletê me bê têne heca xwe têne ber xwedanê xwe xwe şînit ker. Ê wextê hûn çone heca xwe tîl dayîre te vê çi xwe kahre dayî. Tu xwe reş dikî, tu xwe şîn dikî, tu xwe kesk dikî, tu xwe sor dikî. Tu çî ser şoxlê xwe çî dayîra xwe te vê çawa here. Wextê tu karê xwe dikî, tu ji mala xwe çî xwe tavîcî xudanikî xwe tu tê ber pîrê ewra surat awisî meleka tu çî ber şerfedîn dînê te ye, tu çî ber şîxadî ola te ye. Padşah te bere mila bisê te spehî bê ev rizmî here bi adetî here ber. Ev libsikî spehî here ber. Ya xudanê te ji te razî bê wextê tu jî dayîrê şuxlika wextê tu çî ber xudanê xwe şuxlika. Pana ka na çoma mêvaniyekê û ka çoma cuht. Ez ê rehalekê dixwe kam. Hê? Heka çoma cuht gerdê şerwalekî dixwe kam û qapûtokî pîsik dixwe kam û ez ê çima cuht. Heka ez çoma tazeyekê, çoma dawetekê, çoma coqekê cimeyekê zikeraskî spî dixwe kam û qutkekî spehî dixwe kam û xaçekî ser milê xwe kam û çef û egalekî serê xwe kam û pana Ez cilkê şoxul nabem min. Yeke tu çî daîre re daîrê bi cilkê xwe ve re daîrê. Wextê tu tê ber xudanê xwe cilkê ê xudanê te jê ez bike, libsê xudanê te jê ez bike ber xwe bike. Ê em ev tixeyrat min kefte milet de tî bênî. Ne tog ma, ne kubarî ne rih ma. Babê hinek ev xerqaya kurî rû simêl kur kiriya. Babê hinek ev kum ma î gozika Kurî rû simbêl kur kiriya. Em gayne tayla zemin, gayne tayla zemin bêtir nîna hewa ka heka pîstir bû kêr nayê. Pîstir nabî û tawisî melekarî rêberî. Xwedê berî vê çarşemê ev çarşema me ya Nîsanê berî vê çarşemê heta yekî bi cilkêt êzîdiyat hat te lê nêrîbû deh Nav adetê dê zîdiyat hat. Ez bê heya bûn, em cilê şîn bûn, hew çepel tirî bûn. Wele li vê çarşema Nîsanê ev heqiya Xwedê min lê deranî ji deha êk mabû. Ji deha êk li psê wî kevir mabû. Li vê vê çarşema Nîsanê gelek texeyirat ketbûyê. Û wele me hêviyê ji Xwedê û miletê xwe dikîn û min ji êzidiyat dikîn. Wextê berê xwe dene coq û cimeyêd xwe û çine ber xasêd xwe. Ev reheleke spehî, ev îhteram, bê qerebalix, bê mecrûbat. Mecrûbat çima heram e? Ji ber ça heram e? Bi şerpê bê aqil dibê. Bi şerpê bê aqil dibê guneh nizanî. Wextê bi şer guneh nizanî lê heram e ke çi tişt dibê. Em hêviyê miletê xwe dikîn, wextê berê xwe didin coq û cimeyê dixwe, îdê dixwe û xudanê dixwe, riheleke spehî dixwe kan û tirka mecrûbê û atka bidan. Rojeka ta xwedê diqedînê. Heke ço mala xwe ke vê bere pênc bellî wê skêp serê xwe de. Ba na. Heke ço daîrê ke vê bere deh bellî şînê dixwe ka. Bes wextê têne ber xudanê xwe û têne coq û cimeyê dixwe kî xas bê, ber şîxadî bê, xasê çûwa şingalê van. Em hêvî û daxwaziyê jê dikîn ev mehrîfat, ev libsekî spehî bên, hinek eyaletên, hinek eyaletên xwe tavîjine van quba. Ê wextê tu tê xwe tavîjî quba dê van libsê sînî zarokên xwe ka, libsînî êzidiyat berka. Wê yên hinek jê bawer bike ketek jê bi ratib nîne, mesela selfa wî ya baş nîne, hemû cilkê tixeyr lêne. Hinek neşimit ya re aîletin. Û bar bike hin aîle tên, bar bike bi ratib, spehîr, delal, libsê êzidiyayî lê, paqij û di weke xwedê de ya tên zaretî dibin û çin. Ele bêtir kêfa me tê wanê, libsê wanî spehî delal bitir kêfa me ji wan re tê bi heqiya xwedê. Heke te qedrê dînê xwe girt, ez jî mecbûr im qedrê te girim. Heke dînê te û xwedanê te. Elbate bê qîmet ben îtirafekê bi te nake. Ya gotina min a talî û silavê min weh miçka hene û hûn gelekî bi xêr hatin û ji wê tavê hûn ser çavê min hatin û Xwedê we jî bi ser bêxê û tawisî me li we bigînê hedefeke xêrê, hedefeke Yezîdîtayê ya qenc û hêvî û daxwaziyên me ji miletê me hene û ji Êzîdiya hene û em hêviyê ji Êzîdiya û tawisî melek dikîn. Destê wan bibê ku galgala wan bibê ku ê ku di qebûl bikin û şixulekî xwe bikin ji xwe re bikin. Wextê ji xwe re kirin karin ji êkî mêhtac bû karin ji wî re jî bikin. Hêvî daxwaziyên min ev in, ji milet re, ji reîs eşîrên me re, ji şêxa re, ji pîra re, ji feqîra re. Ê şixul çê pê bibê em hêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek û wan dikîn bibene êk û bibene rayekê. Û heqê êziya bi destê xwe ve bînin şixulikê ji êzîtiya xwe re bikin. Û hûn ser çava hatin û bi xêr û silamet hatin û ev zehmet kêşa û hûn bi xêrê Xwedê hatin.